Newroz Xelîl Mineseqiya Kongra Star a Kantona Qamişlo weke dinya tevayî jî zanê û Kongra Star sîstemeke jin hate avakirin û jin çiqasî û hate guhartin ew jina ku carê tenê ji bo yê hundirûyê malê bû ji bo yê ayîna zaroka bû ji bo yê çêkirina xwarinê bû ew tirsa ku dilê jina de bû newê rabûn û derkevin meşekê karekî bikin, karekî rêxistinî bikin, nêzîkî siyasetê bibin, çawa û fikr û felsefa serokatî demê ku hat îdeolojiya ku ji bo azadiya jin û naskirina jin bi mavê xwe xweyî derkeve çawa guhartin çêbû. Yanî berî bîstê sala û jin çiqasî û hate guhartin. Jinê me îro tu dibînê jinê Kurd xwe re hemû jinê dîtir ke ê dinyayê jî yanî jinê Ereb, ê Siryan, ê ê Ermenî, ê Êzîdî hemû mikewenatê heyî bi xwe re birêxistin kirin, bi xwe re zane kirin, pêşê xistin. Jinê di vê şoreşa Rojava de a ku dest pê kirî ji 2011 û heta weke niha çiqasî guhertin nû di jinê de çêbû, jin nû giha asteke ku karibê rêveberiya bajara bike, a rêxistinekê bike, karibê di qadê eskerî de cihê xwe bigire, şerê herî giran beraberî Dijminekî hovane weke DAIŞ çawa û simût sekinî û li ber xwe de tekoşîn kir û di qadê şer de şer kir xwe da xuyakirin û jin jî tu kêmaniya wê nake nîne weke zilam karê parastina axa xwe bike welatê xwe bike û weke nasnama jin karibe xwe biparêzê û hevalê xwe yê jin jî biparêzê. Lê hewqasî û zehmetî jî dîtin dema nîzama Be'es de, ayamê Beşar Esed de. Piştî Beşar Esed çû jî bi rastî û hêvîkeke me hebû weke jin û em karibin hê pêştir em kar û xebatê xwe bikin, em karibin xwe bigihîne hemû jine û em karibin yekîtîke jinê Sûriyeyê çêbikin. Lê mixabin û hikûmeta a nû a demkî a ku hatî Bi rastî di biryarê xwe de, di civînê xwe de, di mavê destûrî de ê ku îlan kirin ema mixabin jin tê de hate îqsakirin û hate tehmîşkirin yanî ti mav ji bo jinê nehate danîn. Ji ber ku gelek nuqteyê esasî me dîtin demê şerê Şêx Meqsûdê de çawa in û bêhermetî di aliyê hevalek me ya jin şervan de dema ku sê roja li ber xwe de Dayik û bav û zarok diparastin, tax dihate paristin, weke jin xwe isbat dikir û karibê û taxa xwe biparêzê. Çiqasî û li ber xwe da û tekoşîn kir, ema piştî ku jiyana xwe dest da çalakiyeke fedakarî ji bo ku nekeve destê dijmin de lê mixabin careke dîtir ke jî piştî ku jiyana xwe ji dest jî da Dijmin bi rastî bi rengekî hovane, bi rengekî bêîhtîram nêzî cinazeyê hevala Deniz bû. Yanî dibêjin em bi navê Îslamê dibakin lê Îslam dûrî vî tiştê hanê kê. Ji ber ku Îslam dibêje dema ku însanek jiyana xwe ji dest didê mirineke adî çê dibê. Dibê heger ew kesê ku mirî newê veşartin û guhneh tê ser Îslamê timametî re. Û heker were veşatin li wî cenazeyê xweyî derkevin û sewab û ji hemû misilmanan re tê lê melbedê misilmantî nedît hevalek çawa û jiyana xwe ji dest bidê cenazek hevaleke şehîd li wê dê bêhurmetî çawa û yek ji ê hikûmeta demkî ê vê demê de di Şêx Meqsûd de laşê cenaze hevala şehîd ji taqê sisiya de tê avêtin. Îslametî li wê dê li ku dê dimênê. Ev jî bi rastî didê xuyakirin û çawa û ev sîstema nû yan ev hişmendiya ku niha û bi rê ve dibin çiqasî û bêhurmetî derbarê jinê de biryara distênin. Ne ew tenê jî hevalek me ya dîtirkê jî dema ku şehîd ket careke dîtirkê û yekî ji vê hêzê nû Çawa û keziya hevala jin û hate qusandin û ji xwe re kira wek erd û îsti'radê da nîşankirin û dibêje keziya hevalekî ye bes ew nizanin û ew keziya hevalekî wextê dema qusand ew nakê nabê kêmanî ji bo hevalê jin bil'eks dibê berovajî wê nakê jin bêhtir hêz digirin ji bo keziya wê hevalê dinya hemû çawa û pê hisa Îro taxê Ewropa de ji bo keziya hevala jin a tekoşer. Nav dinyayê ket û îro di berlemana de, di berlemanê Ewropî de tu dimeyzênê jinê berleman çawa keziyê xwe hûnadin got ji ber keziya jinê kerameta wê ye, şerefa wê ye, hemû tiştê wê nakê ye. Lê wextê ku ew dibêjin û me keziya şervanekê me qusandiye tenê ew nabê kêmanî ji bo yê şervanê. Ji ber ku şervan Namûsa wê, kerameta wê, şerefa wê nake, axa wê ye, welatê wê ye, mavê wê nake weke jin, mavê wê îro weke kurd. Ji ber ji ber vê yekê jî nû ev nêzîkbûna hikûmeta nû li ber derbarê nû jinê û cenazeyê şehîda û jin em ê nemêne sekinî weke jinê bi rêxistinkirî, weke Kongra Star em ê nemêne neskirî, em ê bi dest kampanya bikin, em ê bi dest hemla bikin, em ê meşa bikin, em ê panêla em ê çê bikin ji bo ku em karibin careke dî tekoşîna xwe em pêş bêxin û em bi xurtir bikin û em karibin destkeftiyê xwe yê ku îsal 14 sal e nû jinê me di nava hêza YPJ'ê de Got, Şera dane, çeberê şer dane û me gelek qurbanî jî dane, me gelek hevalê şehîd jî dane. Dayikê ku kezebê wa şewtî zarokê xwe dane, keçikê xwe dane, birîndarê wa hene, zarokê wa di hundir wê zîndana de ne. Em ê nemê nesekinî û em ê li qada bin û em ê vê hemla xwe em ê berdewam bikin û em em karibin destûra Sûrî a nû de em soker bikin û em cih bikin û mavê me jina hebê. Û em karibin bi hevdû re em jiyanek xweş û Sûrîke demokratî em karibin em em bijîn. Mebrûka Hesan Brahîm, Rêberiya Mala Jin a bajarê Qamişlo. Vê dema dawî de bi rastî yanî ev kilyarê di heqê va jina de Şêx Meqsûd şerê Şêx Meqsûd de di Eşrefiyê de menatiqê me nî de kilyar gelekî giran hat ser van jina. Qet qebûl nabî yanî. Wek em we jin ke ku mala jin em qet qebûl nakin ser va kilyarê hevalê me şehîd xistin jinê me şehîd xistin tabqê çara û avêtin erdê. Wê de wek piştî wê çaxê jî cesetê wan de yanî uslûbekî ne ne cê xwe de pên wan cesetê wan dikirin. Qet qebûl nabî yanî ew ku malê jin wek bajar tevlê jî em qebûl nakin ser vê kilyarê hat heqê va jina dihat kirin. Em wek jin qebûl nakin ebeden vî tiştî yanî. Bi rastî yanî Demîr û wijdan tune bû. Heger piçek misilmantî û demîr û wijdan bar hebanaye, ev jin nedixistin vî mewqifê wilo de wa tabqê jor de bavên erdê. Demîr û wijdan gerek tune ba. Çi însanekî wilo van dewletê Ewropî hema dikin, bavên mafê mirova dikin, hem gerek ser va tişta bê sekinandin. Wek ana heval gerek yanî gerek heqekî heqê vê jinê bê stendin. Ev însanê wilo ku keziyê vê jinê hatiye qusandin û keziyê vê jinê dike çik di ser înterneta vela dike ev jî qebûl nabe ser. Armanca va şita çi ye? Armanca van ev jinê bixînin. Naxwazin jin pêşketin pêr çê bibe. Naxwazin jin tiraş sîleh. Naxwazin jin saziyat kar bike. Çima yê wilo bike çima yanî jin jin jî jin jî wek zilam in yanî heqê wan di vî di vê di vê dinyayê de heye. Ma xê însan û demîrqên wijdan nema. Ma jin bê çi hemû bar ki ser parê jinê ye. Ev çeteyê ana daketine ji dema dawî de bi rastî yanî peyama me ji war e ew gerek ser we bê sekinandin. Heqê va jina bê sandin ji wan a. Bê çilo şideta ser vê jinê kirin, ew wilo ew tedel wa kirin û piştî ew şehîd xistin pêl cesetê wan dikin qebûl nabe. Vê heqê xwe heqê wa heqê va jina ji wa bê sandin. Ji va çeteyên ev peyman a dawî de ketine ser erdê rûniştin vê wela em ê heqê jina nadin wan. Heqê jina bê sandin ji wan a. Ji çavê wa bê derketin gerek. Peyama mî dawî heya ji me bê em ê ber xwe bidin. Heya ji me bê ha. Heya xwînik nuqta xwîn di laşê me de hebe em erda xwe me biparêzin û em ê jinê xwe biparêzin û em nahêlin kesekî çete têkeve erda me de. Emel Şemdîn, Munesiqiya Rêxistina Sara, ji xwe xebat û karê ku tê meşandin wek hereketa jinê, wek rêxistinê ku ji bo jin tê karkirin, her tim peyama me ji bo avakirina jin, ji bo parastina mafê jin, ji bo tekoşîn û berxwedana ku bi rastî jî ev bê hempa ku ev 15 sal ku tê meşandin, Ji xwe rewşa vê dawiyê jî ku derket her tim bûyerê ku tên qewimandin bi rastî jî bi taybet li ser jin bi êş in. Me dît jî li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku çawa jin hatin kuştin ji qatên di dua û sisiya hatin avêtin ku çawa jin hatin tecawizkirin ku çawa bi şervanê jin ku keziyê wan hatin qutkirin û Selman Pera hatin belakirin. Yanî her ew kîn, ew hêrsa dijmin. Beramberî rêxistina jin, beramberî şoreşa jin li vê derkê li Bakur û Rojhilatê Sûrî, li Rojavayê Kurdistanê bi taybet ji aliyê jina Kurd de. Her ku bûyerekî wilo diqewime rastî jî ême wek jin hêrsa me, tekoşîna me, berxwedaniya me hîn bêtir pirtir dibe. Belkî ev jinê gotên kuştin bi dehan lê ême em bi seda Navê jinê ku tên kuştin û tên qetilkirin, tên rakirin. Ev ne bûyera cara yekê jî, rastî jî yanî belkî me dît jî û li pêşiya çavê her kesî jî di destpêka şoreşa vir di şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî jî her tim jin hatiye kuştin, jin hatiye îstihdafkirin. Di şerê Serêkaniyê de di 2019 de dema ku bi laşê hevala Hevrîn hat lîstin, Jinê xebatkar ku di nava rêvebiriyê de li vê derkê kar dikirin, pêşeng bûn ji bo civaka xwe, pêşeng bûn ji bo saziyê xwe, pêşeng bûn ji bo sazî û muesesatê xwe ku çawa hatin îstihdafkirin ji aliyê dijmin de ku bi pîlanên qirêj hatin kuştin. Yanî gelek kiryarê wilo wek me got tên derbaskirin lê belkî di dema vê dawiyê de Hinkî tekoşîna jin ne golawaz bûye. Hinkî ew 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 kîn û nefreta dijmin hinkî ne tenê em jî belkî cîhan jî dişewqê dima rastî jî got kiryarên wilo di di şera dinayîn meşandin got ev êrîşên bi wehşiyet li ser şoreşa jin li vê derkê tê kirin ji xwe şoreşa jin Ne sînordar e. Em bêjin jî şîara ku hatî derxistin ji bo hereketa jinê Jin Jiyan Azadî em dibînin îro ro li cîhanê tevayî tê bangkirin û tê rakirin. Keziyê jina şerker rastî jî ewa ku hat kirin em dibînin îro ro bûye alek li her derê ne tenê li her çar perçê Kurdistanê li cîhanê tevayî. Ev jî Mîrasê hemû jinê şoreşger e, hemû jinê tekoşer e. Me dî jî beriya du sala ku çawa Jîna Emînî ji bo tayek porê wê hat derxistin ku çawa bi rengekî hovane dewleta Îranê Heres Sewrî ser destê wan hat kuştin û hatin qetilkirin û bi sedan jinê wilo rastî jî dijî eşkengiyê tên, tên kuştin. Lê em wek min got jî belkî dibe Di hinek merhela de sekinandin çêdibe yan gavek du gav jî belkî paş de dê avêtin lê ew rihê ku di jinê de hatiye avakirin ji bo parastina mafê jin ji bo azadiyê her tim teqiyaye li her derê û kesek nikare pêşiya wê bigire. Ew jina klasîkî ku hinek rolê wê hatine tehdîdkirin ji bo wê hatî şikenandin ez rastî jî bêjim li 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 cem hemî jina Bi taybet jî jinê Rojava, jinên Kurd ku berê ti jinek normal bû di malê de ku çawa bes tenê ti zarokê xwe xwedî bike an li li mala xwe lê heg di vê demê de jî hinkî wilo tengavîk hebe ji bo şoreşa jin an jî wek min got sekinandin hebe lê di nava xwe de, di nav malbata xwe de, di nav civaka xwe de wek min got ew sînor hatî teqandin fikirek e ne Ne qanûnek e. Fikrek hatî belakirin wek min got kes nema karî êdî pêşiyayê bigire. Ji xwe mesaja me jî tim jî em dibêjin wek berê jî wek jinê Bakur Rojhilatê Sûrî û jinên Rojavayê Kurdistanê jinên Kurdistanî ku îro li vê derkê jî kar dikin ne tenê êrîş li ser me jinê Kurda tenê ser rêxistinê hemû jina ye. Em bi hêvî ne jinên ku di nava kar û xebatê de di nav sazî Muesesatê di ku ser asta cîhanê ku kar dikin êdî xwedî li şoreşa jin derkevin wek me got ji ber şoreş ne mîrasê mîrasê dîrokê yî mîrasê her kesî mîrasê her jinekî em tevayî xwe bikin yek û em xwedî lê derkevin.